بريز فؤاد ونان بخير هاتي Kerindar ve Malavayê û xebatkarên Peyv TV'yê dikim. Silav û daxwaza serkeftinê ji serxwebûnxwazên Kurdistanê re. بله مامستا همجی هر وها سپاسدارن که خوشن کو تا اریکر به بخاندنه برز فؤاد دست که تو چاوا دنرخینی روشن گرتنا تی داوی تو دید به یکی دبینی که بردوام بونه که جره بازا دولت جبو به دنکرنا دنگن کردی اندیجبر Yani girtinên me, kuştinên me îdî bûye tiştekî asayî. Dewleta Tirka hebûna xwe li ser tinebûna welat û milletê me ava kiriye. Dema tu bertek nîşan didî tu rastaqîniya welat û milletê xwe diparîzî, dewleta Tirka veya ji bona xwe wek tehdîdek dibînî. Bu ve asayî bi hezaran bi de hezaran Kurdistanî ji ber tenê gotina ez Kurdim welatê min Kurdistanê di zindana de bi salên dûr dirêj mane. Bona xwe nikarim tişkî bêjim ne mühîm in evana. Dewlet karê xwe dike, em jî karê xwe dikin. Heta ku ev dewlet li Kurdistanê dagirker be, ev bûyerna ew ê biqewmin. Rojek berî rojek divên Kurdistanê hewl bidin van dewletê dagirker ji welatê xwe biqeşitînin. Dewletekê ke hebûna xwe li ser tinebûna te ava kiribe, çareserî ku tu vê dewletê ji welatê xwe derexe. Heta ku vê dewletê tu ji welatê xwe dernexe, zulm û zordariya vê dewletê dê bidome. Evana yani girtinê me tê asayî ne bo me. بله در گلک جارال سر درباره کنکوژی روبوسکی تا نویساندی چما باورید باوریت دا از کنکوژی بخوا دولت حتی راده که مترسیدار دیگه Konkujiya Roboski peyamek li Sevaya Kurdistanê bû ji aliyê dewleta dagirker ve. Bi dehan xortên ku tenê ticaret dikirin di navêna Başûr û Bakurê Kurdistanê de. Tu wer bifikire ku hin mirov bi cîranê xwe re, bi hemwelatiyê xwe re, bi mirovên xwe re ticaretekê dikin, alverekê dikin. Dewleta Tirk evana wek qaçaxçî bi nav kirin. Halbuki esas qaçaxçî ev dewlet bi xwe ye. Di navêna Duhokê û Roboskî de qaçaxî çê nabe. Her du jî navçeyên Kurdistanê ne. Her du alî jî mirovê hevin, ji milletekî ne, gelekî ji eşîrekê ne. Alvêra navbêna wan de ne qaçax. Yê qaçax hebûna dewleta Tirka li wê derê ye. û bêk tu sedemek ku qetleamek wer çêbikin li holê tu nebû jî, ji bo çavtirsandinê, ji bo bêjin em qebûl nakin hinvan sînorina ji holê rakin, xwestin peyamekê bidin. Dûre di raya giştî ya Kurdistanê re û heya li dinyê dema bertek nîşandan, îcar kirin histiyê hevdû, taliyê kirin histiyê işte cemaeta Fethullah, halbuki biryar dabûn hişê dewletê bû, peyamek rasterast li her du parçeyê Kurdistanê bû, ji bona wê giringiya wê hebû. Mixabin ew doz jî ji aliyê qaşoyê ku li vê dozê xwedî diketin hate firotin, dokûmentê serrast neşandin dadgehê navdewletî, doz hîn dewam e. Aliyê hukukî bona min ne giring e, aliyê siyasî bona min giring e. Peyamê bi vî rengî
دبید حافظه مدتم زندی بمینه نه وقایق عدلیه نه وقایق عادیه یعنی پیام سیاسی نوانا راست را شماره دبین که اف سینورنا مدانی نویدر هنو کانم با سینورنا جوله رکن گرینگی اوه با من اوه یا روبوسکی بله دبلابوکن خدا تو گلکی رحنی دید سر قرقرنا ارمنی برنگکی دیار آشکره چه تشتی دهلا کت رونیه بدی بهتر سر قرقرنا ارمنیان وکی سیاست مداره کی کل چما بهتر رحنی دی به کشهه Arasتی از زیده گرینگی کاسیک تو kaldı nademi لی وقتا کتر روژه به ام در خویده دبیجن پرسکریک ده سالن یعنی دما شر جهان یکم ده و دور ده سالن 1919 ده دولت ترکا ناکوکی دنابینا ارمنا و کرداده جعالی خود بکارانینه نوها نامه مصطفى کمال هیه جه کازم قرابه کیری ردشینه دبی دمات بگو شیخ و آقای کردار ردپیوه تم مجارا ارمنان در حوله کارساتا 1915 جعالی دولت عثمانی ده که ویچاوه دولت عثمانی بره و دبرن اتحاد ترکی بو جنوساید کلا ارمنا کرنه و دولت او جنوساید کریه لیل همبر رایا گشتی اج در و اوروپا لامریکا گلک جار دولت ترک فایل و جنوسیده کردان نشان دادن yani dibin esas me biryara koçber kırın avan da bun aşire Kurda Ermeni katıl kırına dokazın evi suje diji mirobatiye tekin stukura Kurda halbuki faile ve jenosaydı devleta Osmaniye tişteki Balkeşi ev nuhar devleta Ermenistan'e u devleta Türkiye de mesela Kürdistan'e de kemzede vakıhev de fikrin demek ki em bahsavan dikin bu şuura diro ki em zindi bikin em bahs dikin de şerre tamam hın keşe de nabena Ermena u Kurda de hene keşeye ahe heye jek em jir dibin Bakur Rojava'ya Kürdistan'e نتوه پرون ارمنیا جردوین ارمنیا روژاوا کشد ناب وار هر دو جواتنا دهنه نکتنه داویا 100 سالا 19 به هفکاریا روسا و انگلیزا ارمنا خستن لبیدر دولتک آوا بکن fakat د پفچون ارمنا و کردان ده جنوسید درناکوه جنوساید کار دولتانه کاری که مدرنه جبونا کتجالی کیر برزیت جنوساید کریه دوی خودی دولت به هزاوی که کانه به جنوساید پیک بینه هبه دولت ترکات وی وارد حول دن سرگیجیا که چکن و هر جاره بره Kurdajî berê Ermenan ji dewleta Tirka cuda bikin berê wan bidin berhevdû em bona şiyariyê bona şuura dîrokê kala wê karesatê dikin بله مامستا نها دباریات دا چما گل کرد تاروجا ایرو گله کی ناکevin vê kêşeyê yan nakevin mijara qirkirina Ermeniyan. yani niha jenosayda Ermenan bu ye neheqiyek dîrokî û terefê Ermenî doza lêborînê dikarin bikin doza
tazminat dikarim bikin muhatab van talepna ne Kurdun. Devleta Osmanî û berdewama wê komara Tirkiyeyê. Devlet û hûn terefên Ermenî bi taybetê Devleta Ermenistanê dixwazin berê van talepna bidin civata Kurda. Halbuki di salê 1915 de tu dezgehekî ki Kurda temsîl dike û li ser navê Kurda dikane karê wer bike tune ye. Tamam li hin deverna hin Kurd beşdarî wan kuştina bûne. Lê heman demê de Ermenan jî dayî pêşiya Rûsa bi taybet li bajarê me Bakur êkom dibên bajarê Serhedê gelek Kurd kuştine Ermenan jî. Evan mijarina mijarê dîrokê ne lê pirsgirêka jenosaydê muxatabê wê Devleta Tirkiyeyê. Terefê Kurd ne ku ji vê nîqaşê direvin. Lê hin kes derdikevin Kurda dikin failê jenosaydê ser navê Kurda dibên em lêborîn dixwazin. Evana ji kok de şaşin. Yani tu heqê ti kesî tune ye karesata Devleta Osmanî têkin hustiyê Kurdan û li ser navê wan lêborîn bixwazin. Em milletê Kurd û siyasetmedarê berpirsê temsîlkarên Kurda ji tu nîqaşê narevin. Dîroka xwe de tiştekî ku em nikanibin ser bipeyvin dîroka milletê Kurd de tune ye. Me axa tu kesî dagir nekiriye, me zimanê tu kesî qedexe nekiriye, me komkujiyê li tu kesî nekiriye. Fakat hinek li ser navê Kurda rabin, Kurda bikin failê jenosaydê em vê qebûl nakin. Belê. Di niha têkiliyeke zindî dibînî di navbera înkarkirina fermî ji qirkirina Ermeniyan û berdewambûna siyaseta qirkirina siyasî û rewşenbirî li hember Kurda îro. Niha jenosayda Ermenan bu yê neheqiyek dîrokî. Jenosayda li ser milletê Kurd hîn aktüel e, rojane ye hîn di dome. Devleta Tirka li ser erdnîgariya milletê otokton vê erdnîgariyê devletek destê wan de ye. Bi navê Tirkiye welatek tune ye. Û bi navê milletê Türk ji hemvelatiyê vê devletê jî milletek dernakeve. Niha tu li ser erdnîgariya qewmê din bixwazim milletekê ava bikî, tu mecbûr û mehkûme jenosayda bikî. Di destpêkê de yani ji 1915 heyan bi 1920 jenosaydê demkî li Ermenan kirine, li Suryanan kirine, li Rûman kirine, li Lazan kirine. Jenosaydê demkîne evana. Yani em bêjin a Ermenan şeş meha doman diye. A Rûman bi yasaya mübadeleyê Rûm giştî ser erdê wan ra kirin şandine Yewanistanê. Ji wiran ne Türk ê ji wan re Türk gotin anîne xwestine wana li Kurdistanê bicî bikin demografiya Kurdistanê biguherin. Jenosayda ser Kurda, jenosaydek taybet e, jenosaydek domdar e, ev 100 sale ev jenosayd dome. Taybetmendiye ve jenosaydê ne ku millet vek millet ji holê rakin. Ew qaweta ve devleti tune ye. Hedefa jenosayda li ser Kurda, hakikata welat û milletê Kurda ji holê rake. Yani dixwazim çi bêjim, dema tu ji Bakur Rojavayê Kurdistanê bêje Anatolya Rojhilat, tu hakikata Kurdistanê ji holê radikî. Dema tu
millet Kurd el Bakur Rojava Kurdistan diji tu perçak ji millet Türk an millet Türkiye pena sebiki tu hakikata millet Kurd ji hole radiki eviye jenosayda domdare u efset sale du dome jenosaydek per aliye aliki ve fizikiye bi 7,000 Kurd qetil kirine aliki ve fikriye dixwazin hişmendiya Kurdî ji holê rakin ew işte jere dibêjin nizanim asimilasyon û virdewê de dixwazin zimanê Kurdî ji holê rakin ev 100 sal e dewlet bi temama dezgehê xwe hewl dide ku zimanê Kurdî li Bakur Rojavayê Kurdistanê ji holê rake. Bona wê jenosayda li Kurdistanê tê meşandin jenosaydek domdar û taybet e. Naçe bi jenosayda ku Hitler li Cihûyan kir an İttihat Terakî li Ermenan kir. Em gerek yani vacibê siyaseta Kurd pêşî lêgirtina vê jenosaydê ye. Dema em vî şerî dimeşînin jenosayda Ermenan derdixin pêşmet vên werin em ser vê gengişe bikin. Eger dewletek hîn jenosaydekê didomîne nikane bi rabirduya xwe re rûberû bibe û bi wan qewmê ku jenosayd li wan kiriye bi wan re li hev bike. Bi sedem ev dewlet aniha di vê xulekê de jenosayda domdar li Kurdistanê dimeşîne. Belê mamosta. Bi nerîna te çi rol divê rewşenbîr an nivîskarê Kurd bilêze ji bo ilhav hatineke dadmend bi dîrokê? Yani ev mijar zêde dirêj bû tu pirsgirêkek me di dîroka me de tune ye ku em pê re li hev werin. Yani evana karê dîroksanan e dikanin gengeşe bikin 100 sal berê Ermen çi qas nehek bûn li Kurda, Kurd çi qas nehek bûn li Ermenan. Evana yani nîqaşa wê vekiriye û Kurd ji van nîqaşina narevin. Tiştekî em jê birevin tune ye. Tiştek lazım em nîqaş bikin. Jenosayda îro li ser Kurda didome. Em ê çawa pêşî lê bigirin û vê dewleta dagirker çawa ji Kurdistanê deraxin. Hinek dibêjin ku tu wekî siyasetmedarekî tu tim kêşeyên hestiyar tevra dikî di demên neguncaw da. Tu çawa bersivên van gotinan didî? Wala kesek were ji min re bêje a filan mijar tevekir di van şerdê ne guncav de em dikanin ser bipeyivînî. Yani di kîjan şerdê ne guncav de mi kîjan mesele derxistiye pêş. Rehmê tu kesî bi vî rengî li min tune ye. Belê hêja. Tu çawa rewşa azadiya derbirînê li Tirkiye îro dibînî, bi taybetî di sebaret nivîskar û rewşenbîrên Kurda? Dewletek hebûna xwe li ser tunebûna milletê otokton ava kiribe ji bona wê dewletê tokala azadiyê û demokrasiyê û aştiyê û biratiyê bike ya tu yekcar bêhişî yan jî tu bi hawakî bûyî perçak ji siyaseta dewleta dagir kir. Ev dewlet bi to hawayî hebûna millet û welatê min qebûl nakî. Ez ê azadiya çi nîqaş bikim bi vê dewletê re? Zimanê min li meclîsa wan ku tê qisekirin dibe zimanekî nediyar hat qisekirin. Halbuki ev dewlet zimanê Kurdî baş zane.
Set sale jibona vi zamanî ji holê rake tevdigere. Natural raportê vê dewletê êvî set salî gişa bixwîne. Di temama raporê wan de divê hedefa me yê sereke divê em vî zamanî ji holê rakin. Set sal berê di raporta Abdulxaliq Renda li temama bajarê Kurdistanê digere, devletê jêr gotî her bajarê Kurdistanê bigerî ka em ê çawa vana kanibin bi xwe ve girê bidin. Di wê raporê de divê berêberê kêşeya mezin zimane. Divê em jinê Kurd fêrî Tirkî bikin. Set sal berê. Aniha li Tirkiye kampanya dimeşe haydê keşno herin dibistana berdewama vê raporê. Yani set sale dixwazin vî zimanî ji holê rakin şûna vî zimanî zimanê Tirkî bi cih bikin. Tu vî zimanî ew çend zane û tu ew çend jê ditirse ku ev millet bi zimanê xwe biaxive, li meclîsa te yek bi Kurdî dipeyivî tu divê ev ziman nayînasîn. Bi zimanekî nediyar hatiye qisekirin. Ji vê dewletê re em ê azadiya çi nîqaş bikin? Tekane rê heye siyaseta Kurd divê ji Kurdistanê derxistina vê dewletê ji xwe re bikin armanc. Ev din çîrok û xapandinin. Em ê makezagonek nuh çêkin, em nabin milletê Tirk, em ê bibêjin milletê Tirkiye, Kurd û Tirk ev hezar sal birane. Ev derewna bona têkbirina hişmendiya neteweyî ye li Bakur Rojavayê Kurdistanê. û mixabin gelek kes li ser navê Kurdayetiyê bûyî perçakî vê projeyê. Azadî berî her tiştî tu çawa bi divê ê hember te te werqebûl bikî. Niha ew têgeha Hegel e, divê hevnasîna beramber, hevnasîna yekalî, hevnasîna kole û efendiya ye. Efendî kola nas nakin lê kole efendiyê xwe nas dikin. Dewleta Tirk veya ji me dixwaze. Yani em we wek millet û axa we jî wek welatê we nas nakin, em ê we yekoyek û wek hemwelatiyê xwe nas bikin. Eviya banga koletiyê ye. Li welatekî dagirkirî nîqaşên ser azadiya raman, nîqaşên ser demokratîzekirina vê dewletê hişmendiya dewleta serdest e. Divê berêberê em di warê hişmendiyê de ji Tirkîtiyê û Tirkiyecîtiyê rizgar bibin. Wê çaxem dikanin kala azadiyê, wekeviyê û biratiyê wan bikin. Belê. Piştî tu ji zindanê derketî, te hes kir ku guhertin di şêwaza nivîsandinên te çêbûn an kêmtir bûn, dibe ku ji ber ku ji bo silametiya te yan saxlemiya te yê kesayetî tiştekî bi vê rengî te di rojeva nivîsandinê xwe da dît, ji bo ku tu weke xwe nenivîsî, ji bo tu nekevî nav berçavkirinê carek din, yani serî de jî min got kêşeyan te çawa xwe didît? yani serî de min got dewletek dagirker heye ew karê xwe dikin, em welatperwer û şoreşgerên Kurdistanê ne em ê jî karê xwe bikin. Wekî din tiştî em nafikirin tu bandorê li şêwaza nivîsîn ya axaftinê me nakin. Belê. Dijminatî bêminnetiyê. Ji xwe a herî mehûm ku siyaseta Kurd hukukê xwe û dewleta dagirker wek hukukê dijminatiyê pênase nakê. Gava yekem ew e ji bona Kurdek bêje ez welatperwerim,
دوی حقوق خو به دولت حقوق دجمناتی و حقوق دجمناتی پیناسه بکه اف دولت ده هر کار و خواتا خود دجمناتی وی ملتی دکه بله اما هین حول ددن که به دیالوگ به براتی باشتیه امی چاوا کشه خود چاره سر بکن بره دوی هم جوه رزگار ببن اف دولت دجمن مایه دخوازه راستی اولات و ملت مجهوله را که دبه حقوق ما به دولت را حقوق دجمناتیه وقتا تو حقوق خوال سر دجمناتیه پیناسه بکی دجمناتی بمنتیه به حساب وان قانون تا بگرنجی قانون تا بکجنجی اگر هات حساب تا قدم تیجی همان معامله دجمن خور بکیه بله ایرو لباکور کردستان تشتک دولت بحثلی و اردوغان بحثا آشتیه دکن گلو دنگی تا چو دنگی تا کم تجمن را بله ما مستم از پرس خواجه کدین دوباره بکن ایرو لباکور کردستان پروسه یک برای رهبر خیای تلفن هات دن چو از در کبم و لیوه گرم دبه باشه چه دبه از بنداتم بله تماشاوان هجا جبو پرسکن تکنیکی و نویسکار جاره کدل مدگره از دفت و دمی قزنج بکم خیرات نوا بکم همو کسن ین بشتار و پرسن تبنی واهبن قارنج نویسکار راست راست بکن از کاربم وان پرسانا ببو هیزینم بخیر خیر هاتی ما مساجاره کدن از پرسان دوباره بکم ما مسا ایرو پروسه آشتی لباکور کردستان تی بحث کرن جاره کردن دی که روژه وی توش بوه یکی چاوا دنرخینی یعنی ایرو سروک تفگره کی نتو پرست وکی دولت بخش چلی بحثا وی پروسه دکه مرما ترکیه یا مبستن وی دو وی مرسله وی کشه چیش فکو دیروک دبیجه اوقاس هولدانن آشتیه جالی ترکا هاتا بن پیکرن گلو وی جاره وی سر که به اب هولدان یعنی که هر جار به یکم لباکور کردستان و ترکیه پیواجو یک آشتیه تنیه پیواجو یک چاره سریه جی تنیه هجومک دولت ترکیه هیه نه تنه لسر باکور روژاوای کردستانه لسر هر چار پارچه کردستانه هجومک دولت ترکیه هیه پیواجو ناوه و هجومه هیه جبونا لدرک ام قالا آشتیه بکن هگر دو طرف برا شر دکن یکم طالب هر دو طرفا چنه طرف کی سیاد نابینا وان که و دکانه وان لکی جان خالنا بگی جینه هف پروسس آشتیه به تشه دمشن لبر پیواجو یک آشتیه تنیه دولت بخشلیه کج زکماکی ده دجمن کردستان و دجمن دموکراسیه ده جوینا گروبا خوی پارلمنتو ده گوبرا او جالانور رخستنا خو فسخ بکه و چکتار خو بلا بکه اف نه بانگا آشتیه اف نه دسپیکا پیواجو یک چاره سریه اف راست راست هجومه که وره رخصتنا خو تصفیه بکه چکتار خو بلا بکه وکه که فرمانداره که جلشگره که بنیا خوره فرمان بکه به جواره با کارنا بکه امی جی مافی هیویه بدنته جبروه و پیواجوی آشتی چاره سری پیناسه کرن جکوک ده شاشه اف هجومه که او جالانه که 26 ساله جروژه کوهاتیه گرتن دولت را تسلیم بویه گوتیه
çi xizmet hebe ez ê vê dewletê re bikim ew talîmat bi cîhanî ye û bang lê rêxistina xwe kiriye gotî kongra xwe çekin xwe fesix bikin temama grûpên çekdar jî bira çekê xwe deynin li vir a muhim ku em binêve xêz bikin temama grûpan ji PKK'yê re nabe tu li Kandîlê çek dayine were em ê Tirkiye re li hev bikin divê temama grûpa divê çek deynin ji vir îtiraza ewil ew e milletê bê sîleh milletê kolen e tu îro li dinyê jî biniherî û tu li dîroka Kurdistanê jî binere milletek ku te ew ji çek xist tu wî kole digirî tu wî teslîm digirî eviya ne banga aştiyê banga teslîmgirtinê ye PKK'yê bira çek deyne daneyê ne em pê nizanin ew pêvajo ye em ê bibînin ku ew ê bira çek deynin an daneynin lê hedefa vê pêvajoyê ne çekberdana kadroyên li Kandîlê ye tu îtiraz tu gazinek vê dewletê ji hebûna çekdarên Kandîlê tune ye ev 9 sal e PKK'yê li Tirkiye sê çalakî danîye yek li Mêrsînê du heb li Ankareyê di van çalakîna de 6 fedaiyê wan jiyana xwe ji dest dane li Ankareyê jî 4-5 evên sivîl emniyetê çend kadro hatine kuştin ji aliyê Tirka ve em vêyan nikanin bêjin ku şerek di navêna PKK û dewleta Tirka de hebû dixwazin vî şerî bi dawî bînin di 9 sala li te sê çalakiyê werdanî ve ev naywateya ku şerek li holê heye generalên Tirka dibêjin şerê me PKK re şerekî bi kontrol e di kontrola me de ye dewleta Tirka çekdarên PKK'yê li Kandîlê dikin hincet ev 10 salê wan e Rojava bombebaran dikin Başûr bombebaran dikin Nêviye axa Rojavayê Kurdistanê dagir kirine li Başûrê Kurdistanê 6 baregehê leşkerî ava kirine baş e hedefa wan çi ye tirsa wan çi ye yekî wek Devlet Bahçelî ji kîjan tirsê bang kir got werî çeka deyne partiya xwe fesix bike ev pêvajo 9 dest pê nekiriye sala 2023 vir de ev pêvajo heye danstendin di navbêna terefan de hene Başûrê Kurdistanê di navbêna vê pêvajoyê de ye Nêçîrwan Barzanî dibe demek dirêj e em bi terefan re li ser van vê pêvajoyê dipeyivin Devlet Bahçeli hin di gulana 23 de got dinya tê guhertin herêma me bê guhertin ez hêvî dikim welatê me neguhere esasê pêvajo di vê peyvê de ye piştî ku şerê İsraîl û Hamasê dest pê kir hat dîtin ku ev şer dê bela bibe û ev şer ne şerê İsraîl û Hamasê bû li pişta Hamasê 6 dewlet hebûn İran, Irak, Sûriye, Yemen, Tirkiye li pişta İsraîl jî dewletê Yekbûyî Amerîka û dewletên Ewropî hebûn yani ev şer esasen parçeyek ji şerê cîhanê sêyem bû dewleta Tirka dî ku ev şer ew ê van dewletên herêmê bê îstikrar bike û ihtimale Kurd di serî de Rojavayê Kurdistanê bibin dewlet Başûr û Rojava dikanin yek bigirin heger wer bibe em nikanin Bakurê Kurdistanê wek berê bi rê ve bibin dewletê ev tehdît his kir û dest bi vê hücûmê kir ne dest bi pêvajoya aştiyê kir dest bi hücûmek
leşkeri, siyasi, fikri kirin. Piştî pêvajo dest pê kir jî heyan bi mehek berê dewletê Rojava bombebaran dikir. Başûrê Kurdistanê bombebaran dikir. Şerê xwe nesekinandiye dewletê. Hedef ya ku yek dixwazin çeka ji destê wan bigirin ne çekdarê Qandîlê ne. Çekdarên Rojavayê Kurdistanê ne. Nihat tabloyê bi giştî em çawa dikanin pênase bikin. Piştî vî şerî İran ji herêmê vekşiya têk çû. Yani li Filîstînê İsrail, Hamas û İslama cihadî têk birin. Li Lübnanê Hizbullah têk çû, li Sûriye Esad têk çû. Yemen her roj ji aliyê İsrail û Amerîka de tê bombebaran kirin. İran ji aliyê Amerîka û İsrail de hat bombebaran kirin. Cihê ku İran û nispeten Rusya jê vekşiya, pirsgirêk eviyayî kê ve valayê dagire. Di herêmê de talibê dagirtina vê valayiyê İsrail'e, Türkiye û dewletê kendavê serî de Erebistana Suûdiye. Cihê ku jî İranê û Rûsa vala bûne, vana her sê teref jî talibin ku dagirin. Dewleta Tirka ji dîroka xwe de dizane, heger bixwazin li rojhelat fireh bibin, bê Kurdan nikarin. Yani tecrübe wan hene, di 514 di şerê Çaldıranê de heger mîregê Kurda bi Osmaniya re tifak nekirina, Osmanî nikanî bû li rojhelat bibe împaratoriyek mezin. Şerê cîhanê yekem de heman siyaset meçandin. Ji 919 heyan bi 23 Mustafa Kemal tu Şeyh û Beg û Agayê Kurdan nema neçû destê wan. Evên di wan 4 sala de Mustafa Kemal çûn destê wan, piştî Lozanê pirê wan hatin dardakirin, yê mayî jî hatin sürgûn kirin. Îro jî dewleta Tirka talibî vî karî ye. Dibêje ez ê Kurda ne tenê Bakur. Ji xwe Bakur weke Kurdistan û weke milletê Kurd nabîne. Hedefa wan Başûr e, Rojava ye û di wadeya navîn de jî Rojhilatê Kurdistanê ye. Ev pêvajo ji bo vê hat destpêkirin. Duwarê leşkerî de hücumê wan dewam e. Duwarê fikrî de dixwazin di hişmendiya millî nava Kurda de têk bibin. Çîroka biratiyê derdixin. O calan dibe ev 1000 sal Kurda û Tirka tifak kiriye. 300 salê ku mîregê Kurda û Osmaniya tifak kirî tu deyne alîkê, ev 1000 sal em û begîtiyê Tirka, İmparatoriya Osmanî û Komara Tirkiye em şer dikin, ne ku em müttefikê hevdune. Vana ji bo hücumek fikrî ye li ser Kurdan. û hücumek siyasî ye. Hedefek wan jî ku Kurd bi dewletê mezin re tifaka çê nekin. Ew hewl didin ku li herêmê nokeriya dewletên Yekbûyî Amerîka bikin, ji me re dibin hûn kirêgirtiya Amerîkan. Halbuki ev dewleta Tirkiye ji aliyê emperyalîstan ve hatiye avakirin û di vî heftê salê dawîn jî dewleta Tirkiye kirêgirtiye emperyalîzma Amerîkiyê. Dibe em ê têkilî deynin, hûn têkilî daneynin. Sedem ku Rojavayê Kurdistanê ji 2015 wir de şervanên Kurdistanê û dewletên Yekbûyî Amerîkî bi hev re kar dikin. Dixwazin veya berhewa bikin yek. Du dixwazin di navbêna Kurda û İsraîl de dijminatiyakê peyda bikin.
Halbuki tu dijminatiya me û İsrail tineye. İsrail devlete gaddare zulmê dike evana giş rastin. Lê emperyalistê me ne İsrail'e. Emperyalistên me devleta Türkiye û devleta İran'e ye. Devleta Suriye û Iraqê way tek çûne. Ev her du devletên kevnare mane. Em gerek dijî van her du devletna tê bikuşin. Ha devleta Türkiye di ser o calan re biratiya Kurda û Türka ji nuh de rojane dikin. Ji bona Kurd nebin devlet dernekevin ser dika dîrokê. Tu hedefek devleta Türkayê aştiyane, biratiyane tineye. Milletê Kurd, siyasetmedarê Kurd divê bi şuura dîrokê li mijara binerin. Di serî de rêveberê Rojavayên Kurdistanê çil partiyê me hene, 43 partiyê Kurda hene li Rojavayê Kurdistanê. Di serî de ew giş divên yekîtiya xwe durust bikin, li hember pîlanê Tirkiye xesas bin, tu carî nefikirin ki devleta Tirkiye dikane ji bo Kurdistanê tiştekî baş bike. Dûre hikûmeta me Başûrê Kurdistanê efserê neh mehaye hilbijartinek çêkirine hîn hikûmetek ava nekirine. Bi lez û bez hikûmetek millî divê li wir bê ava kirin, piştgirî û yekrêziyek di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de çê bibe. Li hember vê hücûma Tirkiye tiştê ku em karin bikin evanan e. Berêberê divê em vê pêvajoyê teşîr bikin. Ev ne pêvajoya aştiyê çareseriyê ye. Ev hücûmek devleta Tirka ya nû he û li hember her çar parçeyê Kurdistanê hücûmek e. Divê em vê teşîr bikin û yekrêziya siyasî li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê û navbena her du parçeyên Kurdistanê de li hember vê hücûma Tirkiye divê em helwest bigirin. Li vê herêmê kî xurt dibe bila bibe ya ji me re herî xeter ku devleta Tirkiye xurt bibe. Siyaseta Kurd kê tercih dike bila bike tercîha wan gerek ne komara Tirkiye be. Bisedem komara Tirkiye hebûna xwe ser tinebûna me ava kiriye. Hinekî bilkî wê bibêjin îro rayedarên Başûrê Kurdistanê rêvebir û berpirsên wê vê gavê proseya aştiyê pîroz kirin û em bêjin dawî hevpeyvîneke gel Birêz Mesûd Barzanî bixwe gotibû gel pekekê bixwaze bimîne divê bersivê wî erênî berîj bû vê proseya aştiyê. Geleka heta niha helwestin dibê pîrozbahî yani dibînin ku pekekê yani tiştekî baş dike dema ku çekê xwe datîne dema ku bi vê proseyê ra diçe. Yani tu gelo nabînî tu ji bo vê proseyê tu dibînî xapandine lê çima rayedarên Başûr wisa dibêjin û helwestin wan ji bo vê proseyê erênî ye. Gel me got ew helwesta em bêjin gel me em bibêjin ku helwesta ocalan teslîmkarî ye. Lê çima rayedarên Başûr vê destxweşiyê vê gavê dike. Nerîna te. Belê. Niha destkeftiyên Başûrê Kurdistanê destkeftiyên me gişan e. Belê. û em destkeftiyên Başûrê Kurdistanê wek çavê xwe diparêzin. Destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê jî yê me ne. Ji bona em li wan bixweyî derkevin neperze em wek wan bifikirin. Lê li gor qenaeta me rêvebirên Başûr di nav şaşiyekê de ne. Pirsgirêkê wan bi PKK'yê re hene. PKK di vî 20 salê çûyîn de ji 2005-2023 vir de gelek arîşe li Başûrê Kurdistanê derxistin. Çi li Şengalê, çi li Garayê li gelek deverên din. Û PKK'yê desthilata Başûrê Kurdistanê nas nekir.
diye ki evlen hezen hükümeta başvur nıkanın biçini. Ev bir serbestil her dere dixwazin bigerin. Em gazin wani vî rengî fehm dikin rêveberê Başûrê Kurdistanê. Wer difikirin ku dewleta Tirkiye ger PKK çekê xwe bi destê dewleta Tirkiye deyne ji wan re tiştekî baş e. Ew ê hilma wan fireh bibe. Bi min şaş difikirin ev pêvajo hedefa vê pêvajoyê ne çekên destê şervanên PKK'yê Kandîlê de ne. Hedefa vê pêvajoyê Rojavayê Kurdistanê ye, Başûrê Kurdistanê ye, Rojhilatê Kurdistanê ye. لإيرو تشتك دنجي ما مستقبلي كنت دي أواخا تمام بكي إيرو برجاران ببرن رجاوای کردستان دبیجن داننا چکات تنه بباکور و گریدای ما پیوندیدار ناکه ام چکی خواه داناینن و جلان Em pişkirî didin. لاوی برای خواد بود دوید چک نوا دانین و جلان بخواد دبیجه رجاوایی را دبیجه چکی خواه دانین اگر اون چکی خواه دین و سری و وارجی کرن Natiştê sernavê Öcalan tê belakirin kîjana gotinê wî, kîjan gotinê dewletê, kîjanê PKK'yê em pê nizanin. Servîsê îstixbaratê vê pêvajoyê dimeşînin, zêde îtibarê nedin wan gotinan. Heger bira wisa va Öcalanê bigota PKK bira çekê xwe deyne. Öcalan got tamama gruba gerek çekê xwe deynin. Duho Devlet Bahçeli go PYD YPG ji bo çi li gor Öcalan tev nagerin. Hakan Fidan Rojava tehdit kir. Go ger hûn difikirin di vê aloziyê de hûn kanibin li wira Otonomî Federasyonek pêk bînin, hûn bizanibin ku em ê müdaxale bikin. Ev yani rayedarên başûr divê vê hücuma devleta Tirkiye baş fehm bikin. Yani Cenab-ı Mesut Barzanî nexeşîme di pêvajoya 2012-2015 de jî girtibû. Wê çaxê jî bi her hawayî piştgirî didan pêvajoyê. Wê çax jî me digo ev şaş e, ev pêvajo çareseriyê nayne. Ew dîsa ketin wê hestê ku PKK çek deyne ji me re baş e. Divê vê carê werin nexapin. Tu hedefek devleta Tirkan ne ew e ku PKK çek deyne. Hedefa devleta Tirka a acil a lezgîn ku Rojavaya bêçek bikin. û bikin perçakî artêşa Sûriye. Ez piştgirî didim beyanê Mazlûm Evdî û İlhan Ahmed ku dibêjin xeta me sor em silahê xwe danayinin. Ez piştgirî didim gotina Mesut Barzanî ku got hewce bike di warê leşkerî de jî em ê alîkariya Rojava bikin. Em piştgirî didin konferansa yekrêziya siyasî li Rojavayê Kurdistanê. Fakat ê ku piştgiriyê bidivana divê piştgiriyê nedin pêvajoya Bahçeli û Öcalan. Pêvajoya Bahçeli û Öcalan li hember vana gişta ye. Hedefa wan teslîmgirtina siyaseta Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê. Tu kala gotinên Öcalan dikî, di gotinê Öcalan ê di gulana îsal de tu dijûn namîne ji Mesut Barzanî re dide. Baş e Cenab-ı Mesut Barzanî bi vana nizanî. Boçi dibêje ger şert guncav ve ez kanim herim İmralî Öcalan bibînim. Divê siyaseta Kurd, rewşenbînê Kurd ji vê xeyalê rizgar bibin. Heger çekdanîna PKK di lehê Kurdistanê de bi dewleta Tirkiye çeka bide wan.
Başuri gerduxwazin ji tehdîda PKK rizgar bibin, riyek asayî heye, bira yekîtî û PKK yek bigirin, bernameyek millî saz bikin. Her du partî di vî çel salê çûyîn de ga YNK PKK hember PKK bikaranî, ga PKK hember YNK bikaranî. Wexta li Başûrê Kurdistanê hikûmetek navendî ciddî neteweyî hebe dikanin pêşî lê bigirin. Yani bi çi heşî bawer dikin ki dewleta Tirkiye ew ê ji bona wan karekî baş bikin. Di vî hezar salî de kengî dîtine dewleta Tirka an dewleta Osmaniya ji bo Kurdistanê karekî baş kirine. Ez ihtiyatê wan fehm dikim. Fakat ev pêvajo ne ew pêvajo ye ku dewlet dixwaze çekdarên Kandîlê dev ji sîleha berdin. Ev hücumek global e li ser Kurdistanê. û divê rayedarên Başûr jî ê Rojava jî bersîva vê pirsê bidin. Valaya ku bi vekşîna İranê û Rusya ji herêmê çî tijî bike ji me re başî? Berjewendiyê Kurdistanê ne berjewendiyê partiya, ne berjewendiyê malbata. Berjewendiyê Kurdistanê. Bo Kurdistanek serbixwe dewleta Tirkiye vê valayê dagir baş e ya dewleta Tirkiye ji vira biqeşite ji me re baş e. Ez dibêjim ku ji bona Kurdistanek serbixwe qeşitandina dewleta Tirkiye ji me re baş e. Rayedarên Başûr divê dev ji tercîha dewleta Tirkiye berde, tercîha wan divê ne dewleta Tirkiye be. Heger li dinyê ji xwe re li müttefîka digerin wayê dewletên Ewropî, dewletên Yekbûyî Amerîka, İsraîl, heta Suudî. Fakat tu carî gerek tercîha welatperwer şoreşgerên Kurdistanê ne dewleta Tirkiye be. Mixabin rayedarên Başûr heta niha tercîha xwe wek Tirkiye nîşan dide. Çawa ku Pervîn Buldan divê tengasiya herêmê de Ocalan Tirkiye tercih kiriye ki Ocalan ne cihê tercihê ye. Tirkiye bu wî tişta de tercih kirin. Mixabin hin rayedarên Başûr jî tercîha xwe di lehê Tirkiye'de didin nîşan. Ev siyasetik şaş e. Sedemê wê hene yani naxwazim pir dirêj bibe mijar. Kurdistan yekpare ye. Başûrê Kurdistanê ne Kurdistanê. Milletê Kurd ne 8 milyonê li Başûrê Kurdistanê ye. Milletê Kurd ne 3 milyonê li Rojavayê Kurdistanê ye. Milletê Kurd ne 25 milyon Kurdê li Bakurê Kurdistanê ye. Kurdistan welatê me gişa ye, em giş bi hev re milletekin. Tu bifikirî ku hücuma dewleta Tirka ew ê hin rehetiyê bide Başûrê Kurdistanê tu Tirkiye tercih bike, wate tu ne doza Kurdistanê re ye. Eger Tirkiye li herêmê xurt bibe, ev li dijî berjewendiyên Kurdistanê be, divê tu berjewendiyê partiya berjewendiyê parçeya deyne alîkî. Ji bona parçek rizgar bibe, gerek parçeyê din jî rizgar bibin. Yani eva tu ji şerê kendavê ewil bigire eva 35 sal. Tu ji du sisiya bir de bigire 22 sal. Boçi piştî referanduma serxwebûnê Tirkiye, İran, Irak, Suriye, Britanya giş li ser Kurda bûniye. Divê siyaseta Kurd Kurdistanî bifikire. Ji tenge parçeyî
û tenge partîtî rizgar bibin. Eger asoya me ne Kurdistanek serbixwe û yekgirtî be li tu parçeyî çareseriyê mayînde em nikanin bi dest xin. Îro li rewşa her du parçeya binere. Sedî çil û pênc axa Başûrê Kurdistanê dibin dagiriya Heştîşabî û Baxdêdê ye. Sedî sî çil lê Rojavayê Kurdistanê dibin dagiriya Tirkiyeyê ye. Siyasetmedarê Kurd divê Kurdistanî bifikirin xwe ji tenge parçeyî, tenge partîtî rizgar bikin. Ê ku wir nefikirin, dikanin piştgiriyê bidin pêvajoya Baxçelî û Ocalan. Ya dûrî aqila ye, ji me dixwazim ku em bawer bikin Gulaniyê li Sûriye demokrasiyê bîne, Baxçeliyê li Tirkiye demokrasiyê bîne. Her du fîgurên siyasî ji zikmakî de dijminê demokrasiyê û dijminê Kurdistanê ne. Em ê boçi bêm van lîstikna. Belê mamosta. Tom Barakê temsîlkarê Amerîka dibêje weke Erdogan dipeyve, dibêje yek millet, yek artêş, yek Sûriye. Em jî ji wan re dibên ku berî we Fransa xwest li Sûriye milletekî ava bike. 30 salî, 20 salî tê koşiyan milletekî Sûriye ava nebû. Piştî Fransa 6 salî Baasê û Yekîtiya Sovyetê xwestin li Sûriye milletekî ava bikin, ava nebû. Ev ê Gulanî çawa milletekî Sûriye ava bike? Kurd nepêre, Durzî nepêre, Erebê Nûsayrî nepêre, Nêviye Erebê Sunne jî nepêre. Ji Sûriye milletek dernakeve. Lê ji Kurdistanê welatek û milletek derdikeve. Çawa ki dewleta Tirka 100 sal e nikanîbûn ji cemaeta Tirkiye milletekî derexin, Gulanî jî nikane li Sûriye milletekî derxin. Kurdistan welatê navendî yê rojhilata nêzik e. Tu kes, tu dewlet nikanin bê heqîqetê ji holê rakin. Heger yek welat Sûriye be Kurdistan tune, heger yek welat Tirkiye be Kurdistan tune, yek welat Irak, İran be Kurdistan tune. Baş e ku em welat perwerin, em ê heqîqeta welatê xwe neparêzin. Bana çîrokin xapandinin û divê em bi şiûra dîrokê lê binerin. Sala heftê niha dema Xûmeynî darbeçê kir li Îranê, komünîstê wê der Kurdê me gişa piştgirî dan Xûmeynî. Dema nigê Xûmeynî giha erdê piştî 2 sala bi hezaran komünîst bi hezaran Kurdperwer kuştin. Gulanî îro li Sûriye dewlet tune ye. Çeteyek teröristtir li Şamê. Ev çete berê li İdlibê bû, anuka li Şamê. Wexta li İdlibê bû jî nerêxistinek siyasî rewa bû, li Şamê jî nerêxistinek siyasî rewa ye. Milletê Kurd, siyaseta Kurd divê xwe bawer bin. Em ne mahkûmê Gulanî ne. Gulanî nikanin me bike perçak ji Sûriye, me bike perçak ji milletê Sûriye. Em ne ji vî milletî ne. Em bi xwe milletekin. Rayedarên Başûr hêvî dikim ku ji vê helwesta xwe şaş vegerin. Çawa 2213-15 pêvajo têk çû ne dewleta Tirkiye guhda rayedarên Başûr ne PKK'yê. Du hevdadê Tirkiye hücum kir got em nahêlin hûn referandum bikin. PKK li hember referanduma serxwebûnê derket. Yani me hûn ji vê ders negirin, hûn ê çi ders bigirin? Yani naxwazim bêtir bêjim lê helwesta me ez helwesta rayedarên Başûr rast nabînim. Binerîna te yani ger PKK
bersivek nede xwastekên Bexçerî û Erdogan ma gelo hin dibêjin alternatîva aştî şer e. Ma heta çi radeyê hêzekî hîn li ser çekên Kevin Şopî kartîne ma kê çi ew çek bike beramberî teknolojiya teknîkên bilind ê pêşketî ji aliyê dewleteke endame ji NATO. Yani gelo ku ne aştî be kê çi alternatîva aştiyê be gelo. Na biraya aziz peyvek Marseille divê ger xuyanî tiştê xuya dikir rastî va pêwîstî bi ilim tune bû. Ev pêvajoya naçe serî. û ev pêvajo wek pêvajoya 2212-2215 ewêl Sûriye û Rojava têk biçî. Her du teref jî manewra dikin. Dewleta Tirka dibe hundir PKK de hin bazik hene li dijî pêvajoyê. PKK dibêje hundir dewleta Tirka de teref hene ew jî li dijî pêvajoyê. Vana bo çi dibe? Eger bira li hev kiribin û bira ew ê çek deynin û Tirkiyeyê jî yasaya biguherin û ew ê werin siyasetê bikin kadroyê PKK'yê, bo çi van tiştina dibêjin? Sivero Rojavayê Kurdistanê dev ji çek bernedin û doza federasyonê bikin, dewleta Tirkiye hücumî Kurda bike. Ew ê bêje me qusa derfet dan wan fakat wan sîleh danenî ev pêvajo têk çû. Sivero PKK hin imkanê din zet bike, ew ê bêje hundir dewleta Tirkiye'de hin terefên dijî pêvajoyê hebûn ew ê pêvajoyê berhewa bikin. Yani ev pêvajo wek ji hin tenê li dîmena binerin hûn kanin bifikirin ku pêvajo problem tune dimeşe? Ez nedûyê baweriyê dem. Mesela çekdariyê weke şoreşgerekî Kurdistanê em li çekdariyê dinerin. Çekdariya PKK divî 25 sal ya ku calan divê 35 salê borî de hedefek stratejîk ku şerê çekdarî rewa bike nemayî li gel PKK. Serdema em tê de ne. Tenha tiştek heye ku şerê çekdarî rewa dike di meseleyên millî de. Ew jî daxwaza azadî rizgarî serxwebûnê ye. Heger daxwaza tey serxwebûnê tune be, şiddeta tûfkartînê ne şiddetek şoreşgerane ye, şiddetek kûr e. Tu bêje hedefa min stratejîk demokratîzekirina Tirkiyeyê ji xwe divê tu şerê çekdarî nedî. Tê beyana derxe, pêşandana çêbikê, tê keve hilbijartina, tê bixwaze Tirkiye demokratîze bibe. Şerê bê hedefê stratejîk tu rewatiya wan li tu de verê tune. Ev şerê ku anuka em li ser dipeyivin. Lê ji bona milletê bindest her cûre têkoşîn rewa ye. Ew çîrokên ku dema şerê çekdarî derbas bûye ne wacibê rewşenbîr û siyasetmedarê Kurda ye ku bêjin. Îro li Kurdistana me nêzî milyonek çekdarên dagirker heye. Çekdarên Îranê, Iraqê, Sûriye û Tirkiye. Tu tev hêzê wanî paramilîter bidî ser hevdû milyonek çekdar di welatê te de dagirkerin. Ne heqê te ye tu bêjî dema şerê çekdarî derbas bûye. Bo tu kanîbe bêje dema şerê çekdarî derbas bûye, gerek dagirker ji welatê te derketibin. Teşeyê têkoşîna şer tiştekî dinê ye. Na bêbêjim
5 سال بره باکو روجاوای کردستان ریجه گندیان 375 بو آباجاریا 325 بو ایرو ریجه باجاریا 375 ریجه گندیا 325 د شر د آنو هاده وک 5 سال بره شر پارتیزانی تو نکانه بکی اگر نیتا تو شر هبه دویتو التشه شر نه بفکری ایدی گرانیا تکوشینا ملی گرانی داکتی باجارا ته لگور سوسیولوژیا خواه جوره تکوشینه هل بجیره از نابیجم برا پککه لسری چیا شر چک داری بمشینه از نابیجم برا به تعلیمات ترکیه کی هدفا و تعلیمات کردا ملت بونه درخن yani beyanı o calan bir rengi bakının. Dibece devleta cüda, federasyon, otonomi u kültüralizm bi sosyolojiya civaka dirokire ne leheve. Tene jibo Bakure Kurdistan'e nabece. Ji Kurdare millet buyne kadağadıke. Dibe hüniye koya ko li Türkiye hemvelatiye Türkiye'ne, li Irak'e hüne hemvelatiye Irak'e bin, li Suriye hüne hemvelatiye Suriye bin, li İran'e Cenevus'a bin, u ne buxazım var her çar devletna demokratize bibi. Carek ev devlete ev kaldı ki tu ihtimala demokratize bibin de demek nezik u navin de tineye. لعيني ويجي دولة مزن تر دوان ده دولة نو ناپذیرین حمید بیجن دبیجیانا تهکلبون دواره پشراندن ایروک میلیسن مینا حزب الله حماس هاتنه تکبرن آلاواز بونه ناخوازن تر روشکه میلیس بونه در روش ترانسر روش هلاتا ناوین هبه هنک ویبه وانا تكلهب نكن ام نحزب الله حزب الله لبنان دوزك ملي ندمشان حزب الله لبنان دوزك طائفي دمشان ملت كرد دوزا دولت بوين دكه دوزك ملي ابيه بله تو به کس جی عینی و جی گله ته پارتیین کردی برنامه وان سرخابون و آزادی نینه نه پکک و نه جبلی پکک جی جبو یکی ابیا چاوه كارثاتك بو ملت كرد ابیا كارثاتك 6 مليون نفوس 500 كيلومتر چاركوشه ولاتك هي بارتيه في ولاتي في ملتي نسر خوبون خوازن عراقي خوازن تركيا خوازن ايراني خوازن سوريا خوازن ام veya reddikir ام شورشکر کردستانه لکردستان رواتیا سیاست داخوازا سرخوبونه بنر بو باشوریا دبیم و رفراندوم چکر سدی هفته و سه چون سر صندوقا سدی نو دو سه گواز دولتک سر بخواد خوازم لباشور پیوانا رواتی سرخوبون خوازیه پارتی باشور اگر جی رفراندوم خو باور دکرن gerek de mildes bernameye xwe biguherandina. Wej millet pirsiye, millet gotiye ez devletek ser bi xwe dixwazim. Madem hûne programê xwe neguherin, wej bo çi lê pirsîn kir? Wej bo çi ji millet re got hûn devletek ser bi xwe dixwazin ya hûn devleta Iraqê dixwazin? Ev karesatek bo siyaseta Kurd. Kêşeya esasî ya siyaseta Kurd tünebûna rêxistinên serxwebûnxwazin. Qadrên serxwebûnxwaz pirin. Rêxistinên serxwebûnxwaz jî hene li vî welatî. بله Lê divê em vê meseleyê çareser bikin. Yani راشا پاسین کردستانی لباکور تچاوا دنرخینی لگور داخوازیا تا داخوازیا سرخابونه هبه گمان داخوازیه یعنی به هست هر کردکی با گریدایه هم همین سرخابون خوازن لدوار پراتیک دا تا روژا ایرو به برنامه این پارتین ما
چل باکور چل بباشور برنامه سرخابون و آزادی و بقداندن نینه هب یکاج چی تگلو جی خواندنک سیاسی بابتی ته یان جی قلسبون و لوازیه اویکاته بره بره و بیجم ام گش نه سرخوابون خوازن ام گش نه هستیارک سرخوابون خوازی به مر نینه ویا چیروکه کی دوی خوابده که دوی ما کی جان کرد نخوازه سرخوابون خوازه اگر دلت سرخوابون خوازه افسد سال دلت جبو چل دوی تا ناخی اگر دلت سرخوابون خوازه تجبو چه چیروکه ترکیوی عراقی سوریوی دبیجی اگر باوریه تا و دلت کردستانک سربخوت ده هبی اف بوچت برنامه ده تنهی برا کس چیروکا جمره نبین دامارا سرخوابون خواست و کردستان خورده بنر ست سالا بیستان ده هیام به 45 تمام ریخستن کردستان سرخوابون خواست بون کوملا ریخستن قومیتا استقلاله کوملا جکاف لروجلات کردستانه کوملا هیویل باشور کردستانه خویبون لباکور کردستانه اف ریخستن مگش سرخوابون خواست بون 45 شونده نه اف مجار کوره از ورسر دیچم 45 پشتیک شر جهان دودیا قدیا و نظام جهان یا نهجی وکیا کرن ماف دولت بوینا کردا غصب کرد سیاستا کرد بشونده گاواوت درباسی قناغا اوتونومی خوازیه بون بنر حیام به سال هفته لباکور لروجالات لباشور لروجاوا پارتی مگیش اوتونومیست بون اوتونومی دخستن دمال هر سه پارچه دن سیاستا اوتونومی خواست سردست بو باکور کردستان سیاستا سرخوابون خواست درکت پیش جی سال هفته و حیام به سال نودی حتی به سال 2000 تمام ریخستن باکور کردستان دو گوتن کردستانک سربخو یک کرتی پکه که به وان دروشمانا خورد بون لیدوره بره دفج سرخوبونا کردستان بردان دفج کردستان یک گرتی بردان دوره دفج کردستان جی بردان باشه ملوه تابلوی بنارن امیجی بیجن ولد دلی مده هیه لنامش امی ور بیجن ام شورشگرن چاره سری ماینده یا کشه کردستانه دو کردستانک سربخوی کرتی دیه اب بروژه که هر چار پارچه یا جنوشکا و ناوه پارچه که پدره به ایدن اوتونوم به ایدن مافی کلتوری بستینن لی هدف سیاست کردستانی استراتژیک کردستان سربخو یک کرتی بگرد ام جبه هدف دور کبن ام نکانم فدراسیون لسرلنگا بهیلن ام نکانن اوتونومی سرلنگا بهیلن جبو پک آلینا سرخابون آزادیه گلو ندوهن هیزن مزن هبن پیشگیری ویکه بکن چاخن سوفیت دا گلک تفگر نتوی هبون بانگا سرخابون آزادیه کرن لی پشتی یکتیا سوفیت هروشیا هیوین گلک نتوا بنکد نما هیوی دیتن کو و دوزا خواه بردوام بکن نه نراسته او انالیز نراسته ایرو لی اسپانیا کاتالان داوا سرخوابونه دکن باسکی داوا سرخوابونه دکن لبریتانیا ایرلاندا داوا سرخوابونه دکن سکوچیا داوا سرخوابونه دکن چچنستان داوا سرخوابونه دکن فلسطینی داوا سرخوابونه دکن یعنی لره ارده لکی داره ملتک بیجه از ملتکی بندستم ولاتم داگر کریه طرز سیاست یا آسایی سرخوابون خوازیه
ji her milletê cîhanê re ev rewaye bo çi ji milletê Kurd re nerewaye? Bo çi وجه وقت كردا وكي جدا خازي جي دبينن يعني دما ام بحثا فيدراسيوني دكان يعني بحثا ستاتوا كدنا دچارچوبه دولت سوريا يعني عراق يعني ايران يعني تركيا دكن مبجودا خازي تهمت بار دكن افجي تيواته كو امجي مدرج سرخابون و آزادی بر ندایه يعني ام لگور بیبان سیاست آنها و تشتن کو ام دکارن بکن تردگارن tiştê tu dikanî bike tiştekê hedefa te stratejîk tiştekî dinêyî. Min negotî şevekê de em ê rabin her çar parçeyê dewletek Kurdistanek serbixwe û yekirtî ava bike. Kêşeya te çareseriya wê di çi de ye? Ev hedefa te stratejîk e. Min erişter numuneya bidim. Hin dinyê baş analîz nakin. Daxwaza serxwebûnê di nav tu milletî de ji holê ra nebûye. Tenê di nava Kurda de daxwaza serxwebûnê bûyî tişkî anormal. Navêna her milletê cîhanê de tu endamê milletekî bi tê bixwaze dewletek te serbixwe hebe yani. Ev sedemê wê hene. Mesela parçebûna Kurdistanê ye, işte Kurdistana Rojhelat û her sê parçeyê din 500 sale ji hev qutbûne. Her çar parçeyê Kurdistanê ev nizanim 120 sale ji hev dûr ketine. Sedemê wan pir in, em kanin ser bipeyivin. Fakat cudaxwazî, ez cudaxwazim, ez dixwazim ev her çar dewlet ji welatê min derkevin, ez dewletek cuda ava bikim. Ev ne asayî ye. Na herkes ji me dixwazin ku bira Kurdên Başûrê Kurdistanê bi Ereban re bihev re bijîn. Ê Rojava bi Ereban re bihev re bijîn. Ê Rojhelat bi Ecema re bijîn. Ê Bakur jî bi Tirkiye re bijîn. Baş e, taleba herê asayî ne ew ku Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê bihev re bijîn. Mijara ku reel politik ne reel politik ev talep realist ne realist em dikanin gengeşe bikin. Qenaeta min ew e Kurdistanek serbixwe û yekgirtî ji demokratîzekirina çar dewletên dagirker realîsttir e. Tu nikane van her çar dewletên dagirker demokratîze bike. Her çar dewlet jî dibên ji hemwelatiyê me milletek çê dibe. Du millet çê nabe. Tombarak dibe li Sûriye yek millet. Erdogan dibe, Erdogan û Bahçeli dibên li Tirkiye yek millet. Baş e kî jana realîst e? Demokratîzekirina van her çar dewletna Bahçeli û Hamaney û Gulanî realîst e? Ya Kurdistanek serbixwe û yekirtî realîst e. Ez hedefa realîst Kurdistanek serbixwe û yekirtî dibînim. ji bo geşkirina hestê serxabûn û azadiyê di nav Kurda de pêdiviya me bi tewriyekê heye bi pirtûkin ku behsa serxabûn û azadî dike wekin manfîstok heye gelo ev yekal cema Kurda heta roja îro peyda nebûye gelek tewrîvanên Ereb hene ji Mîşel Efraq bigire ji Zekî Bîtar bigire di nav Tirkadê jî kesên manfîstovan kesên tewrîvanê hestên netewî hene lê cema Kurda ta roja îro peyda nebûne tenê Çawa peyda nebûne. Weko tu dîrokê şaş dixwînî. Çawa peyda nebûne. Her li bernameya komela Jekaf binere. 8 sal berê. Bernameya komelaya Jekaf dibêje hedefa me stratejîk di Kurdistanek yekirtî de dewletek serbixwe ye. Çawa tune ye. Bernameyê rêxistinê Bakur bixwîne. Ê salê heftê heyan bin nodî.
teoriya ve heye manifestoya serxwebûna Kurdistanê çawa tuneye. Ava ji bîskadin de ez manifestoya Kurdistana serbixwe vedibêjim. Yani Michel Eflaqê Ereba heye, Michel Eflaqê Ereba te fişkiriya Sovyetê kanî bûn li Sûriye milletekî ava bikin. İro li Sûriye milletek heye, îro li Tirkiye milletek heye. Dün çawa dixwînin ku li Kurdistanê teoriya serxwebûnê tuneye. Herin li dîroka xwe binerin. Di sala 1922 de nûnerên Cemiyeta Tealiya Kurdistanê bi İngilîzan re rûdinin divên em ê Kurdistanek serbixwe ava bikin ji İskenderûnê peya sê em ê dakevin Behra Spî. 1924 de Yusuf Ziyabek û Xalit Begê Cibrî bi konsulê Sovyetê ê Erzurumê re rûdinin dibêjin em ê Kurdistanek serbixwe ava bikin îdî İngilîza riya Behra Spî girt. Divên em ê Trabzonê de derkevin Behra Reş. Çawa tune teoriya serxwebûna Kurdistanê. Îro koridora Sulhedînê Eyyûbî an hinek dibên koridora Davut. Îro rayêdarên Başûr û Rojavayê Kurdistanê gerek bêjin em ê vê koridorê pesend bikin di sînorê Ürdünê û İsraîl re em ê bigêjin Behra Spî. Teorî çawa tune ye? Kasî ku milletê Kurd, rewşenbîrên Kurd, siyasetmedarên Kurd pirtûk nivîsîne, tu milletê bindest qisa pirtûk nenivîsîne. Tu dere qala îdeologê dewleta dikin. Yani gelek îdeologê dewleta Tirkiye jî heye. Teorî parçekirine, ev sed salê wan nikanin milletekî ava bikin. û heya taliya dinyê ta milletê Kurd hebe, ne İran, ne Irak, ne Suriye, ne Türkiye nikanin milletekî ava bikin. û li rojhelata nêzik ez bi îdia dibêjim. Heta ku Kurdistanek serbixwe tune be, aramî nayê herêmê. Ne rojhelata nêzik û ne rojhelata navîn. Ta ku devleta Kurdistanê tune bi to aramî nehat bira, pêşiya me 10 sal din, 20 sal din, 5 sal din, ev ê wer şer û pevçûn be. Belê. Bi rastî yani gelek mijarên din hene demê me jî têrê nake ku em behsa gelek tişta bikin. Nameya te ji bo xortên Kurda yên di nav vê rewşê da dijîn ji bo xewna guhartineke rastîn, ji bo xewna serxwebûn û azadiyê çi pêdivî ye îro çi pêdivî ye ser partiyên Kurdî li Bakurê Kurdistanê ku îro tev bigerin got rewşê niha û gefên Tirkiye û pîlanên Tirkiyeyê dawî. Çawa divê rêxistinên Kurda çi sivîl çi siyasî divê çi bikin, divê çawa bixebitin ji bo li hember pîlanên Tirka bibin xwedî pîlanekê an bersivê va pîlanan bidin. Na peyvek heye divê berê peyve bû kitêbên pîroz werqal dikin. Belê. Gava yekem ciwanê me divê ji hişmendiya dewletê serdest rizgar bibin. Em ne Tirkiyevî ne, em ne Iraqî ne, em ne Sûriyevî ne, em ne İranî ne. Divê em Kurdistanî bin. Li holê heqîqetek ku kî destê xwe dirêj bike kanî rahêje tune ye. Rastiyek ku em û dagirkerê xwe bi hev re kanin bipejirînin jî tune ye. Yek tu ji ku de lê diniherî. Du tu dixwazî ku de biçî. Temiya min ewin Kurdistanî bin ji Kurdistanê lê biniherin û Kurdistana serbixwe û yekirtî xwe re bikin armanca stratejîk.
devî çîrokê ku tenê dilê me de ye tiştê tenê dilê te alaqedar dikî. Eger ev hişmendiya te yê divê tu bi devê xwe jî bêjî. Hedefa te stratejîk jî dibe ev be. Ya dudiya mijara siyasetê ne mijara zanînê ye. Mijara siyasetê mijara tercîha ye. Mirovên zanîstê li pê rastiyê ne, li rastiyê digerin. Siyasetmedar rastiyek wan heye, dixwazin wê rastiya xwe realîze bikin. Ciwanê Kurd divê rastiya wan Kurdistana serbixwe û yekirtî bit, xebata wan armanca wan jî vê rastiyê bikin heqîqeta Kurdistanî. Rastiya me û dijminê me ticarî nabe yek. Rastiyek me û dijminê me bigêjîne hevdû nepêkane. Em dijminê hevin. Ew dixwazin me ji holê rakin, dagirkerin dijminê mirovahiyê ne, em dixwazin welatê xwe milletê xwe rakin ser linga, milletê xwe derxin ser dika dîrokê. Doza me doza rewayê, rastiya me rastiyek rewayê, ê wan rastiyê nerewane û hedefê wan dijminê mirovahiyê ye. Jenosayt li her derê sûcekî dijminê mirovahiyê ye. Ciwanê Kurd divê xwe bawer bin, xwe bi rêxistin bikin. Pêwîstiya me bi rêxistinên şoreşger hene. Kêşeya Kurdistanê bi şoreşa safî dibe. Bi mufawezata û bi lihevkirina û bi çîrokê aştiyê û biratiyê safî nabe. Li tu deverê dinyê kêşeyên millî bi rêyê aştî û biratî van çîrokina safî nebûn. Ji bona ev dewlet ji welatê derkevî divê tu maliyetekê ji hebûna wê re derxî. Niha li Bakurê Kurdistanê em maliyetekê ji vê dewletê re dernexin, ev dewlet ticarî bi me re aştiyê çê nake. Yani sibakê ew ê rabin em bûne biraya hevdû ka em aş bibin. Em aş nabin. Ta welatê me rizgar nebe, milletê me azad nebe, em aş nabin. Ciwanê me gerek xwejivan hişmendiyê devletê serdest rizgar bikin, Kurdistanî bifikirin, Kurdistanî tev bigerin, ji hevdû re kêm bigirin, ji dijmin re kêm negirin. Yani mesela ji başûr re bêjim yeneke ji PDK re kêm bigirin, ne kêmasî ye. Her du bi hev re xurt bibin. PDK ji yeneke re kêm bigire jî heman tiştir. Lê mixabin partiyê me ji hevdû re kêm nagirin, ji dijmina re kêm digirin. Yek ji Tirkiye re kêm digire, êdin ji İranê re kêm digire. Ya ji me re lazim em ji hevdû re kêm bigirin. Em yekoyeko ta em bibin dewlet, xwe bi hiqûqê bi hev re jiyanê li Kurdistanê pabend bin. Ez û tu gelek mijara de divem wek hev nefikirin. Fakat em her du jî endamê milletê Kurdin, ehlê Kurdistanê ne. Divê ez xwe wer bifikirim ku hiqûqekî min û te bi hev re jiyanê li Kurdistanê heye. Em werte bigerin bi min pêşiya Kurdistanê vekiriye, mixabin partiyê me siyasî ne layıqî vî milletîne ye. Gotinê minî dawîn ev e. Belê. Spas dikim ji bo vê derfetê û te daye me ji bo vê axaftinên ji bo van şîretan, ji bo van nerînan, hêja Birêz Fuad û nem. Em gihan dawiya vê hevpevînê. Spasiya germ ji bo tevlîbûna te. Her wiha em Ecî gelek spasdarim bo cenabê te, bo temaşevanên te. Em ê serkevin. Pêşiya Kurdistanê vekiriye, ciwanê me bila xwe bawer bin
Kurdistanek serbixwe yekirtî qedera me yê em nikanin ji vê birevin. Dema te Belki. dimînin xwe serçava. em bihêvî